Kanala Vîn TV bînerin hêja û delal. Careke dî xelekek nû bo we ji programê me nî em û hûn û hûn û vîn. Pisyara me nî vê xelekê, gotinê strana hunermend kî ne? Gotin, Çavê min li riya te maye, li benda te maye, li hêviya te maye. Lê çi bikim can bê te nabe. Ya kîjan hunermendî ye? Li gel me bin me bi hev re bişopînin li Dêrika Hemko. Roj baş. Ehla wesehla. Çawanî? Elhamdulillah ma baş. Sax bê tu çi dixwînî? Bekelorya elmî. Bekelorya elmî her bijî ji te re. Niha pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kî ne? Gotin, çavê min li riya te maye, li benda te maye, li hêviya te maye. Lê çi bikim can bê te nabe. Ya kîjan hunermendî ye? Xwedê nizam. Roj baş. Roj baş. Çawanî? Sax bê. Karê te çi ye? Ez mamoste me, mamoste Frensî. Belê, rewşa tilaba çawa ye? Elhamdulillah, baş e. Baş e. Na pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî diyarîk bo te heye. Siyara min gotinê strana hunermend kîne. Gotin, çavê min li riya te maye, li benda te maye, li hîviya te maye. Lê çi bikim can bê te nabe ya kijan hunermend ye? Roj baş. Roj baş. Çawanî? Başim çawanî? Başim sabê tê çi dixwînî? Hendesê. Na pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kî ne. Gotin, çavê min li riya te maye, li benda te maye, li hêviya te maye. Lê çi bikim can bê te nabe. Ya kîjan hunermend ye? Karwan Kaya. Karwan. Na. Kerem bik mobayl bike kî hunermend ji te re pistirê ya nêvî. Xwe netirsî. Roj baş. Ehla wesehla. Çawanî? Saxbî Rabbî. Na pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kî ne. Gotin, çavê min li riya te maye, li benda te maye, li hêviya te maye. Lê çi bikim can bê te nabe ya kîjan hunermendî ye? Diyar. Roj baş. Hele zer çavê min xêr û selamet. Saxbê çaway hunermendê delal. Gelekî baş im. Xêr hatina Kanala Vîn dikim bajarê Dêrikê ser çidira û ser çava. Sax be, çavê te sax be. Niha pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kî ne. Gotin, çavê min li riya te maye, li benda te maye, li hêviya te maye. Lê çi bikim can bê te nabe ya kîjan hunermendî ye? Ne dilo doxan dijî? Spas bo te. Roj baş. Roj baş. Çawanî? Saxbî ser çavan. Na pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kî ne. Gotin, çavê min li riya te maye, li benda te maye, li hîviya te maye. Lê çi bikim can bê te nabe. Ya kîjan hunermendî ye? Walla ez ez her hunermendî yanî ez lê guh nadim her hunermendî. Ne hunermend Cemal Sadûn bî welê tiştê folklor bî ez ez zarê her stranî nakim. Kerem bik mobayl bike biçe hunermend ji te re bistirê ya nêvî ya nêvî. Roj baş. Roj baş. Çawanî? Başim sax. Na pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kî ne. Gotin, Çavê me li riya te maye, li benda te maye, li hîviya te maye. Lê çi bikim can bê te nabe. Ya kîjan hunermendî ye? Xwedê. Dê sê îhtîmala de me bêjin heta. Ev sê hunermenda vê jî em ê ser bêjin yekî. Hesen Şerîf e. Roj baş. Roja te baştir û xweştir. Çawanî? Baş im spas. Spas bo te jî tu çi dixwînî? Ez îngilîzî dixwînim. Îngilîzî. Sala çendayî? Ez nû xwe fêr dikim. Ê baş e inşallah. Kêfxweşî inşallah. Niha pisyarek min heye bo te. Te pisyara min pêk anî diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kîne. Gotin çavê min li riya te maye, li benda te maye, li hêviya te maye. Lê çi bikim can bê te nabe ya kîjan hunermendî ye? Mihemed Şêxo. Roj baş. Roj baş çawa. Çawanî? Sabet baş be selam. Sabır bîn ha pisyarek min heye bo te te pisyara min pêk anî diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kîne. Gotin çavê min li riya te maye, li benda te maye, li hîviya te maye. Lê çi bikim can bê te nabe ya kîjan hunermendî ye? Xwedê soya xwe ke nizanim. Roj baş. Roj baş. Çawanî? Baş. Na pisyarek min heye bo we û pisyara min pêk anî diyarîk bo we heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kîne. Gotin, çavê min li riya te maye, li benda te maye, li hîviya te maye. Lê çi bikim can bê te nabe. Ya kîjan hunermendî ye? Ya hunermend Ehmed. Ehmed. Ebdilqadir. Ê Fatê dibêje? Na. Kerem bik mobayl bike pisî hunermend ji te re bikire. Roj baş. Ehla sehla. Çawanê? Saxî. Saxî Rebîn ha pisyarek min heye bo te. Pisyara min gotinê strana hunermend kîne. Gotin çavê min li riya te maye, li benda te maye, li hîviya te maye. Lê çi bikim can bê te nabe. Ya kijan hunermend? Ebdulqehar. Pîroz bê ji te re. Navê te çi ye? Nisrîn. Nisrîn navê te? Rûla. Rûla. Çi dixwînin? Ez sefên hêm dixwin. Bekalorya min. Çavê min riya te maye li benda te maye hêviya te maye. Çavê min riya te maye li benda te maye hêviya te maye lê çi bikim. Bînerin Kanala Vîn TV, bînerin hêja û delal. Xeleka me bi dawî bû, li hêviya me bin. Bi xelekek nû û pisyareke nû. Bi xatirê we.